Ji civîn û daxuyaniyên ji Parîsê em dest pê dikin. Wezareta Derve ya Frensa di daxuyaniyekê de gotiye ew ê mêvandariya Hesedê û hikûmeta Sûriyê bikin. Wezareta Derve ya Frensayê îro ragihand ew ê ji bo cîbicîkirina rêkeftina di navbera wan de mezûnvaniya hevdîtinên Hesedê û hikûmeta Sûriyê de bike. Wezaretê her wiha gotiye, Amerîka, Frensa û Sûriyê li hev kirine ku di zûtirîn dem de gereke danûstandina di navbera hikûmeta Sûriyê û Hesedê de bê kirin û divê hewlên cidî ji bo parastina yekperçeya axa Sûriyê hebin. Wezareta Derve ya Frensa dide zanîn ku divê ew hevbeşiya xwe bo rûbirûbûna terorê bihêz bikin, ew piştrast bibin ku Sûriye û welatên cîranên wê nebin gef li ser hevdû. Ev axaftin piştî civîneke sêalî hatiye. Wezîrên Derve yên Frensa û Sûriyê û şandeyê taybet yê Amerîka ji bo karûbarê Sûriyê Tom Barak îro li Parîsê civiyan. Di dawiya vê civînê de daxuyaniyeke hevbeş belav kirin. Di daxuyaniya hevbeş de hatiye ku Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şêbanî li paytexta Frensa li Parîsê bi Wezîrê Derve yê Frensa re Jean Noel Barrot, her wiha Balyozê Amerîka li Tirkiye ku di heman demê de Nûnerê Taybet yê Amerîka ji bo Karûbarê Sûriyê Tom Barak re civiya. Li gorî daxuyaniya ku ji aliyê Wezareta Derve ya Sûriyê ve hatiye belavkirin, di civînê de her sî aliyan li ser pêwîstiya kêmkirina aloziyan li Sûriyê û destpêkirina hevkariyeke berfireh ji bo çareserkirina krîzê li hev kirine. Di daxuyaniya hevbeş de çend xalên serekî hatine destnîşankirin ku her sî welatan li ser li hev kirine, Sûriye, Ferensa û Amerîka. Ev xal çi ne? Li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin û ez ê ji we re behs bikim. Aliyan tekez kirine li ser girîngiya bilezkirina hewldanên ji bo pêkanîna pêvajoyeke veguhêz li Sûriyê ku yekîtî, serwerî û aramiya welat misoger bike. Frensa, Amerîka û Sûriyê soza pabendbûna bi hevkariya hevpar ji bo tekoşîna li dijî terorê bi her awayî û piştgiriya saziyên dewleta Sûriyê ji bo rûbirûbûna gefên ewlekariyê dane. Daxuyaniyê piştgiriya ji bo hikûmeta Sûriyê di pêvajoya veguhêz de ya siyasî destnîşan kiriye bi armanca pêkanîna berjewendiyên niştîmanî û xurtkirina hevgirtina civakî bi taybetî jî li bakurê rojhilatê Sûriyê û li parêzgeha Siwêda. Hat ragihandin ku dê di demeke nêz de gera danûstandinan di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li Parîsê bê lidarxistin da ku rêkeftina dehê Adarê bi temamî were cîbicîkirin. Her sî aliyan piştgiriya xwe ji bo hewldanên lêpirsînê yên şefaf derbarê bûyerên li berava Sûriyê dane zanîn û anîne ziman. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye tekezkirin ku Sûriye ji bo cîranên xwe ne gef e, ne tehdîd e û tekezî li ser parastina aramiya tevaya navçeyê hatiye kirin.